Bêbavî, şêxofîlîk, weşanên avesta. Pirtûka çîrokan a şêxofîlîk ya bi navê bêbavî ji weşanên avestayî derket. Şêxofîlîk di sala 1982 de li Semsûrê hatiye dinê. Beşa mamostetiya seretayî kuta kir. Nivîs û wergerên wî di hin kovar û rojnameyên Kurdî û Tirkî de weşiyane. Pirtûka çîrokan a şêxofîlîk bêbavî 68 rûpele û ji 7 çîrokan pêk tê. Kurte çîrokên di berhemê de civakî ne. Vebêjê pirtûkê bi mantalîteya zaroktiyê rastiyê re dixeber çavan. Di jiyana rastexîn de, di rastiya jiyana malbatî de, bêbavî jiyaneke zor û zehmet e. Vebêjê çîroka bêbavî bo vê yekê wiha dibêje. Xweş gotine bi qasî ku mirov bi dê sêwî dibe bi bavê nabe, lê bêbavî ji sêwîtiyê jî çêtîntir e. Tu nabêjî loma bûye, wexta ku destê min li ser singa te bi hilmîjîna bêhna te radibû û dadihat, ji tirsan deziyê dilê min diqetî ku tu biya dilê min bihêsî. Lê ku te yê dilê min danexwara û mîna bavmariyê wî hevalê ku zivistana pêrar mal terekandî di wê pûkê de dev dayê rê û nîveşevekî hate mala me, te jî nîvê wê şevê dev bida rê û tu biçûyî. Şêxofîlîk di berhema xwe ya bêbavî de terzê binhêşî bi kar aniye. Pirtûkên ku bi rêbaza binhêşî hatine nivîsin, xwandina wan giran e. Ji ber vê yekê ev berhema kurteçîrokan jî her çiqas tenê 68 rûpel be jî, xwîner hinekî tengav dike. Her çiqas ne herikbar be jî, tê de gelek tiştên ku bala xwendewanan dikişînin jî heye. Dilekî min dibêje here odê pê de têr verişe. Îca dilekî min dibêje çi ye? Here û jê re bêje heta kengî ez ê. Ma ez ê çi wî fêdî bikim ku ev çi karê ce? Jê re ne yeke û ne du. Ez ê her şev westî û bi hecî werim şîvê çêkim ku ew jî were di ser te rûnê. Çawa biguvêşe û pariya daqurtinê. Niha bes e, ez ê niha werim cem te, maka ez avekî sar destê xwe dekim, herim bêjim min got tu bi xwe kerî an tu me ker dihesibînî. Bila zanibe xelq tim û tim ji meriv re simêla bana de, xulamê bav. Teknîka binhêşî teknîkeke nivîskarên modernîstan e. Li gor vê teknîkê nivîskar, çi tiştekî ku di binhêşê karakterên wî de hebe vedibêje. Di vê teknîkê de wext ne li gor kronolojiyê ye. Xwîner, dema ku vê pirtûkê bixwîne û bibîne ku şêxofîlîk karakterên xwe yî di nav 7 kurteçîrokan de bi teknîka binhêşî û monologan afirandiye. De were dîsa dest bi nifir û sixêfa neke ha. De were dîsa dîn nebe, li çolê nekeve û xweraneke li erdê nexe ha. Bi destê xwe, heke min bi van destan nepîva minê bigota de dibe ku min xwe şaş kiribe. Ma ne ew ku jî li cem me bû. Xwendina pirtûka kurteçîrokên ku bi giranî bi şêweya binhêşî hatiye nivîsîn zehmet be jî hêjayê xwendinê ye.